ئەڤ کاروانێ سەدان جوانên Sûrî li parêzgeha Idlibê berê xwe bi kom didin sînorê Tirkiyeyê. Mebesta wan ne ew e ku li Tirkiyê bimînin, lê ew dixwazin tevlî karwanekî din bibin ku penaberin li Tirkiyê û dixwazin bi dih hezaran berê xwe bidin sînorên welatên Ewropayê. Çekdarên Heyeta Tehrîr el Şam ku li herêmê desthilatin, rê li van ciwanan girtin. Rojnamevanekî Sûrî ku li navçeyê Desteya Tehrîr el Şam dijî, di tomarekê de got çekdarên Desteya Tehrîr el Şam hem li penaxwazan û hem jî li medyakaran dan. Desalatên vir heyet li şûna ku daxwazên van ciwanan bigihêje û eniyên şer li pêşiya wan veke da ku bajar û bajarokên xwe yên dagîrkiriyê rizgar bikin, tê û li wan dide û li me dide, ji ber ku em hewl didin dengên xwe bigihînin. Penaxwazekî Sûrî ku nû ji Tirkiyê sînorên çend welatan bi qaçaxî derbas kiriye û berî sê mehan giştiye Nemsayê, çîroka xwe bi hûrkarî ji tora medyayî ya Rûdawê re vegot û sedemên derketina xwe ji Tirkiyê diyar kirin. Sedema koçberiya min regezperestiya kirêt got li dijî me Sûriyan li Tirkiyê dihat kirin. Me mafên xwe wernedigirtin wek penaber, wek penaxwaz, an jî heta wek mêvan wek çawa serokê Tirkiyê em binav kirin. Gotareke regezperestî li dijî me dihat vegotin û bi sedema hilbijartinan zêde dibû. Zêdebarî ku em wek kaxezeke siyasî dihatin karanîn da ku partiyên opozisyonê destkeftan bi dest bixin û heta partiya desalatê û hikûmet jî dest pê kir siyasetên nû yên tund û sitembar li ser me Sûriyan spandin. Ji çend rojan ve hejmarek çalakvan û medyakarên Sûrî ku li Tirkiyê penaberin, bengewaziyê ji bo amadekirina karwanekî bi dih hezarên penaber dikin. Ew dibêjin ku wê hewel bidin, bi karwanekî bi kom berû Ewropayê ve birê bikevin. Hüseyin Umer, Rûdaw.